Yekî gotiye ma Qur'ana Kerîm çi ye, Qur'ana Azîm çi ye, Qur'ana Şerîf çi ye? Ya ev Qur'an Qur'aneka pîroz e. Qur'aneke qedirbilind e. Qur'aneke bi şeref e. Qur'aneke bi rûmet e. Mana wê ev e. Tu qedr û qîmet dixwazî. Ev Quran bi qedr û qîmeta gava tu wê bikê jiyana xwe de tu jî tê qedr û qîmet bî. Tu mezinatiyê dixwazî. Ev qanûn, ev kelamê Xwedê kelamekî mezin e. Gava tu biya wê bikê tu di jiyana xwe de bi cî bênê tê bi ser kevê tê mezin bî. Tu pîrozbûnê û şerefê tu dixwazî. Ev kelamê Xwedê, ev qanûna Xwedê kelamekî bi şeref e. Î pîroz e. Pêk bêna, pê emel bika, di jiyana xwe de bi cî bêna, tu jî tê qedr û qîmet bî.